Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Çaxê we tev de bixêr. Me ji xwe re vîdeoyê borî de me behsê kir rêyê naskirina xaliqê vî kewnî gelek rê hene. Tu darî çi bikî dora xwe, hemî tişta dibêjê te, tu ji bedena xwe belşî, tu ji va giyayê dora xwe belşî, tu ji heywanata belşî, tu çi bikî hemî delîl in ser heyîna Xwedê Teala, ser sifatê Xwedê Teala. Di nêv vê hinê de, nêv va dersa de ekîd gelek ji me dibêjin, te bi Xwedê welê xuyayî bê, welê gelekî sehil bê, em Xwedayê xwe nas bikin, bigin hinek sifatê wî. Çima heta niho hinek hene dewletê ecnebî de û kevjin dewletê xerbê de hinek hene dijî naskirina Xwedê Teala sekinin. Î navê xwe dikine mulhid, navê xwe dikine şûî ila axirî. Gelek sebeb hene, em ji xwe re hinek va vîdeoyê pêş de, em ji xwe re behsa va sebebe hinê bikin. Sebeba ewil sebebeka rastî em bêjin sebebeka tarîxî ye. Sebeba tarîxî çi ye? Ino di berê de pêşiya em bêjin 200 sala em bêjin nîzikê welê mişkileka mezin neqeba kenîsê de ulemayê ecnebiya de çîbî ulemayê xerbê de. Wextê kenîsê gelek tişt dora xwe tebeniye wa tişta kir. Wêje xwe te ulema hatin gulav tişta hinê şaşîtî ne xeletin. Çawa kenîse dijê wê sekinî karî wa ulema hinek ulema dane kuştin hinek ulema kitêbê wa şewitandin gelek ulema kirine hefsa de heta ew serdest bî. Wija xwe dinya xeyrî û xelk piçekî ji xwe re kitêbin xwandin û vebîn wija wextê wa ulema ew bîn serdest dijî kenîsê sekinîn û şerê kenîsê kirin çi kirin qerareke xwe xwestar mesela em gelek zanin mesela wextê ka ey tarîxî bixwandibê weka çawa mesela Fransa de çîbî weka dewletê dora wa de çîbî wextê ew ulema bîne serdest şerê kenîsê kirin ne bes welê çi tişteka navê wê dînî berê wextî wî wextî de şerê wê kirin dijî wê sekinîn hingî de qanûn deynan çi tişteka berê me bidê kenîsê tişteka berê me bidê Încîlê, Tewratê, çi tişteka me bidê berê me bidê îtîraf Xwedê Teala em ê dijî wê bisekinin. Hingî welê qerara xwe dan û man kitêbe û iltîzam pê kirin û çi tişteka ulema îxtîra iktîşaf jî dikir berê we da Xwedê Teala navê Xwedê Teala jê dihat rakirin navê heqîqeta divê wacidek hebê divê xaliqek hebê divê munazimek hebê dijî wê sekinîn. Heta niho jî hinek dewlet hene, heta jî me behsa Fransa kir, heta niho jî gelek cemaatê Fransî, gelek cemaatê em ji Rûsya, Brîtanya we de welê Swêd, gelek cemaatê wa hê welê multezim in vê qanûna xwe. Bilakis gelek ulemayê wan hat vî wextê henê de dinya xeyrî û ilm pêş ket, gelek ulemayê wa bijin em nikarin hîdî inkar bikin ino ev dara henê, ev dara henê divê xaliqekî wê hebe. Ev zaroke henê tişta di laşê însan de divê xaliqek hebe, divê munazimek hebe. Wextê welê dibêjin te gelek ji wa dijî wa disekinin û gelek tadarî li ji wa dikin. Belkî ev ji talî xerîb e, bes tu ser înternetê bigerî tê bibînî. Ev tişta tarîxî dibe sebeb. Lê esef em bêjin li ev xwendevanê me jî derketin. Kitêbê wa kevin xwendin, ne kitêbê nî tebeniya nefsê fikra wa kirin. Me'al ilm gelek ferq neqeba dînê İslamê de û mewqifî wî ji ulema û ji xwendevana û ferqa wa dînê İslamê ferqa غeyrî dîn gelek heye. İzen sebeba ewil sebebeka tarîxî ye ew mişkile berî çî bî heta niho jî mewcûd e. Heta em bikarin em ji vê mişkilê derkevin divê em ne hemam teqlîda xelkê bikin wela yê dijî dîn dijî dîn kir derketin wela karîn ilm ixtîraa çêkin dijî dînê wî bi rengekî rengî dînê wa em elhamdulillah wa dînê me de dînê İslamê de bilaks hinga dîn heyî ulemayê me pêtir bîn û kîşefatê me pêtir bîn û mexabirê me tiştê me pêtir bîn saeta we xweş û selamu aleykum.